Dem baş, vê xelekê re dîsa di bin navnîşana Pend û Wate ez vê pirtûkê ji we re bixwînim, Pendên Kurdî, bi her du mêvanê min re, Kak Mistefa Kot û Kak Pêta Dil. Kak Mistefa Kot ji dest te, ji cem te ez ê dest pê bikim. Kurd dibêjin, Birçî ye wek gurê har e, tazî ye wek mar e. Fermo. Min va bi debit nebîstiye lê mesela hê nêzikê va ye dibêje haşe hazir û gudaran dibê heger kûçik birçî dibin aşan qul dikin. Fermo ke tu biaxiv fermo ke berdewam bike. Wanî yanî min wek dibê min li şûna vê min vaya got min vaya nebîstiye birçî ye Wek gurê har e, tazî ye, wek mar e. Na, min vaya nebîstiye lê bes min got min bihîstiye dibêjin ku ku haşe kûçik birçî dibin aşa qul dikin. Belê em herin Yanî yanî gava ku mirov mecbûr dibe destê xwe dirêj dike, dizî dike yanî tiştine belkî kanibe xerab dike ji ber birçîbûn kerasekî pir ew e yanî zor e li ser milayîsê. Pêta dil, ez vêya dîsa ji te bipirsim, Kurd dibêjin birçî ye wek gurê har e, tazî ye wek mar e. Ku merî birçî dibe bînê gurî har hicûme her derê dike. Hicûme keriya dike, xwe vera ewan dide. Ku merî birçî be, birçîbûn dêlîne merî xwe li her derê biqelibîne. Ku merî tazî jî dibe yanî cil li me re nabînin, bînê me bînê mêr xwe li her derê vedişêrê. Belê ji xwe ez yeka din jî ji te bipirsim ev veya tu gava ku wilo tu vî havî dibêje li ser wan mirovê ê gelekî geda geda lê wek dibêje hindirî wî ne paqij e. Ji bo wilo mîna gurê har e. Gurê har ji ber ku tê dilovaniyê nake. Çil pêşiya wî bi dikuje û dixwe. Û tazî jî ka bû çi? Ez bi a din ez ji te bipirsim pêta dil kekê delalî. Kurd dibêjin buhara pêşîn buhara pêşîn ya sewala û ya dewara ye. Ya paşîn ya mirova ye. Bihar ku bihar nedibe vaya bîna bîna wê gotî ye xortê anî ku berî wî gotî felsefa kurdî ye. Ku bihara nedibe tema ne ka dibînê ne ce dibînê ne tiştek dibînê bihar tê dewar pê çiqas kêfxweş dibe yanî a dewara ye. Talê ku bihar xweş dibe Merî jê şîr û ew ê îstîfadê dibînê, şîr û penêr û rûn jê dibînê, ew jî a merova ye. Xêr û bêrê xwe jî a merova ye. Tu her hebî nema gerek em tişkî bêjin ji ber ku te te gelekî xweşik şîrove kir. Rast e. Ez herim cem kak Mistefa. Kak Mistefa kurd dibêjin bixwe mîna mêran Rabe mîna şêran. Belê. Yanî dibe ku tu li ser nan îhtirama nên bikî, rêzê lê bigirî, rêzê li xwe bigirî, bixwe mîna mêran, ku tu rabû jî mîna şêran. Heger ku tu rabûyî wê li pê te wek dibêjin gotinê baş wernekirine yanî. Heger ku rêza sivrê bigirê û şikandina rêza sivrê û şikandina xwe bike. Belê. Kak pê tadil. Ji bîr nekin her carê maykê bigirin ji bo em zanibin. Kak pê tadil. Jin bixwe mîna mêran rabe mîna şêran. Bixwe bîna mêran got te çûyî ey mal mebê va min xwarina nêrinde û rinde û wanî wanî wanî. Got tu rabû jî li cemaetê binêre û giyan xweşin da da tu jî hêdî meselen ew uslûbê peyê hane ew bû. Hetanî got nêrî got şîv ew radibû hînga xweşin da dida. Yanî bixwe bînê mêran rabe bînê şêran va her di jî li însanê hane go qedirgiran. Darê malekê nên jê re dike nabê va nanê wanî pîs e û rind e û va nana ji min re doran nekir û ew nekir. Go radibê jî bi îhtîram ji ser wî nanî radibê. Belê ez ê jî bêjim, ez ê ji we şîrove bikim. Bixwe mîna mêran, rabe mîna şêran. Gava tu li ser xwarinê rûnişt, baş bixwe ji bo taqeta te çêbibe, hêza te çêbibe. Rabe mîna şêran gava te rabû te karê xwe kir mîna şêra karê xwe bik, ji ber ku tu baş mîna mêra nexwe taqeta te çênabe, di kar de wê taqeta te here. Me got taqet jî gotinek kurdî kevn hîna ji dema pehlewî û berî dema pehlewîya de yî, ji bo taqeta te çêbibe. Eveya dibêje bixwe ji bo tu karibe rabe kar bike mîna şêran. Belê. Ez dirim cem kak Mistefa. Kurd dibêjin bi kulmek xwê derya şor nabe û bi tozek ax çav kor nabe. Bi tilmek xwê. Bi kulmek xwê. Kulm. Bi kulmek xwê. A kulmek. A kulmek. Belê belê belê. Û toz, toza xwiyê, toz çi dike? Bi kulmek xwe şîv şor nabe. Derya şor nabe. Derya şor, a belê belê. Vay, Tevî derya berê şor e, lê ew vê hawî dibêjin. Na, yani tesîrê lê nake bêmana eger ku kesekî zeng ew yanî kesekî ciyê xwe tiji kiribê, rêza xwe girtibê, nav û dengê xwe hebê, bi gotinekê ew însana pê xerab nabe yanî. Belê, rast. Yanî her du alî jî dikare ev vê bi vê wateyê bi vê Her her du alî jî bi vê rengî xelas dibe, xelas dibe. E, ji bo wilo em gelkî wilo şîrove nekin ez ê herim cem kak Pêtadil. Kurd dibêjin li ser zimanê ser zimanê jinê yî ve ya. Dibêjin bila yan bera mêrê min şiyar be, bila bi hezaran deyn li dar be. Bira mêrê min bi kêfê min bê bira alem wer bêje. Ev jî yeka din e, belê. Yanî ku mêr li halê wî bê halê wî bê bira pismam û ew bê wer bê va jinikê tê wanî wanî li eno mêrê xwe bi kêfî xwe. Li ser zimanê jinê gava dibê bila mêrê min şiyar be, bila bi hezaran deyn li dar be. Bila mêrê wê zana be, Hawî wî jê hebe, bila bi hezara jî deyn lê hebe wê bê wê deynê bide. Çima? Ji ber ku zana ye, şiyar e, wê zanibe çilo pera bîne û perê milet ê ku ji wan deyn kiriye bide. Ez harim cem kak Mistefa. Keko keko di vê derê de jî ku werga tê gotin, li bira mêrê min bi kêfê min bê, bira de ez şorê alemê wer werine gotin. Li eno mêrê xwe bi kêfê xwe ye. Û çi dibe gule wê dike wanî jî tê yanî ji vê ji bîr neke. Mala min yeka yek gotî dibe ew ew be a wê yanî a wî ya a wê gelkî durist be. Şiyar be ê min got zana bû wa bû wê got şiyar be bila sax be ne mirî be ew ya wê ev jî. Eynen werga tê gotin dibêje mal qilêre destan e darê û tê. Biranî kulfetê min, kurê min, ew peyayê me sax be, wê mal ille more ye. Ê baş ka. Deyndar be, heger deyndar be jî jiyana xwe baş be, wê deynê xwe sax bike ye. Yanî mal qilê re destan e, wê herê darê û tê. Bes biranî jiyana wî baş be, wê mal were ye, deyn xelas bine. Rast e, ma mal mala min navê te çi bû? Spas ji te re, ev ya te got. Ket serê min, gelekî ket serê min. Ez kak Mistefa Kurd dibêjin bi nanekî merd nabe û bi darekî mêrxas nabe. Fermo. Belê belê waye rast e. Me dunî va gotina me dunî va gotina nêzikî vê gotinê kir me got axilixî bi şirba şorba sar nabe. Ha belê. Me got axilixî bi şorba sar nabe. Yanî bi nanekî û ez dawetekê çêkim û deh peyan dor xwe kom bikim û bim ji wan re dewarek şer jî kir. Yanî nabe tiştek micerede nanek kiriye. Heger berdewam neke û xizmet neke, bingehekê ji xwe re çê neke bi nanekî nabe tiştekî. Rast. Rast. Û bi darekî jî û bi darekî jî heger çûyî Derbilqadî di qafî Mistefa Kû de lê xistiye avetî erdê ne mana xwe comerd e. Sitfê Derbilqadî lê xistiye. Yanî ne ji kesê hane egît û betalan e. Dibe ku egîdlixê û betalixê xwe di her warî de hebe. Rast. Ez werim kak pêta dil. Dîsa pir dibêjin bila yan bera yek bi pere bi bera dîn û ser sare bi. Bira yek bi pere bê û dîn û sersare bê. Çi qasatî areqî, areqçî û arode û tişt bê ku bes pere berî te de hebin eybê te vedişêne. Rast. Hew gotinek din jêr navê. Tu çilo bijî, dîn bi sersare bi, tu wek te tiştek ku lê xwedî pere bi wê milet cêr bibihurin. Mane xwedî pereyî, berjewendî, çîrok a berjewendiyê. Zarim cem kak Mistefa. Kurd dibêjin ber siya rovî rûnenê û bera yan bila şêr te bixwe. Belê belê. Yanî kesê hane tirsok, kesê hane bê cil'et, kesê hane yanî qedr û qîmeta xwe tune ne ji te re nabê sî. Lê ku tu herî xwe bavê wan jî tu çare ji te re nake. Lê ku tu wek dibêjin şerekî li navberê xwe û kesê hane Zane çi rewşenpîrî bê, çi bi leşgerî bê. Heger tu mirî jî lê tu bi kes ne nazdar e tu ketî şer. Eyn tê wete çi jî qusûrê av kin eyn tê wete çi jî dibê dibê bira mera xûnî bê bira mera xûnî peyey çê bê ne xûnî peyey xerab bê. Aha wilo belê ji ber ku rovî zikreş e, ne baş e, ajelek e ku fen û fûtî wî gelkî pir in û ew bi xwe tirsonek e. Dibêje yanî xwe di bin siya vana de ve neşêre, xwe nek bin rola wan wek we got û Xwedê bik çi bi serê te bê bera bi serê te bê. Yanî xwe nek bin siya mirovên Ne baş, zikreş, tirsonek, bi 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 fen û fût. Û hûn herdu sax bin û hûn herdu bimînin di xweşiyê di ser vê şîrovekirinê.